Ferhan Hece Îsa Serokê Encumena Cîbicîkar yê Kobanê ji Kobanê li gel min e. Kek Ferhan bi xêr hatî. Spas. Te ji min gudarî kir li vîdeo kek Ferhan te jê re dibêjî em ê te fêrî Kurdî bikin. Ê hûn ê çawa Îbrahîm Mislim fêrî Kurdî bikin? Xalo mîvan dema te xweş bê û hemû temaşevanên televizyona we ya Rûdawê dilşad û rûgeş bin. Ez bawer dikim Kobanî di vê de xwedî tecrûbakê ye. Yanî tevî ku Îbrahîm Mislim ji di paş di girêdana xwe de wek ji kevin de Kurd e yanî di eslê xwe de Kurd e. Gor ku wî me dayî naskirin û ma werga naskirî. Lê muşkile ne li cem Îbrahîm Mislim e. Muşkile gelek birayên me yên Ereb li Kobanî hebûn a niha bi erebî mixabin nizanin yanî bi kurdî li Kobanî fêrî kurdî bûne û erebiya xwe jî ji bîr kirine. Hêviya me ew e ku Ji xwe xelkê Kobanê jî erebî baş nizane kek Ferhan. Di heman wextê de fêrî kurdiya xwe yî ku ji bîr kirî bibe yanî. Bawer dikim ew derfet û îmkaniyê wê hebin em kanin Ji xwe xelkê Kobanê jî ji xwe xelkê Kobanê jî Kurdiya wan ne ne ew qazê Erebiya wan ne ew qazê de xurt e ne? Tu rast dibêjî tu rast dibêjî belê. Kak Ferhan ez kêfxweş bûm êdî yanî weke çawa bêjin yanî êdî kar dikeve ser rê li Kobanê ne yanî berê ew pirsgirêkên ku di navbera we de hebûn êdî ew pirsgirêk neman êdî wê kar û bar li Kobanê baş bi rê ve biçin? Temamen birêz tê bîra min e di hevdîtina min û te û berî heft bîtirî heftakê yanî me got pirsgirêk ne kesayetî ye ne şexsî ye ne yanî ez bawer dikim di vê çarçoveyê de bû tenê rêbazê ku tê de hatî hilbijartin tê de hatî teklîfkirin ji bo bajarê Kobanî hinek ew ciyê nîqaşê bû ew mijara nîqaşê bû yanî ev ya wek tecrûbakê me xwest ku bi awakî dibe lê ema dawî dawî ew xetmandina ku giştî merhelakê me xwest em wê derbas kin yanî hevdîtina Birêz Mezlûm Abdî General û Doktor Îbrahîm bi hevdu re yanî gaveke erînî bû di vê çarçoveyê ku êdî ev rengê xetmandinê were sekinandin di heman wextê de em kanibin bi hevdu re gavên entegrasyonê, gavê îndîmajê bi hevdu re wa gavana bi rengekî erênî û çalak em bi lez biavêjin ber ku êdî em têkevin mijara xizmetkariya gelê xwe ya Bajarê xwe ya Kobanî ya ku liyaqe mer kanibe xizmeta Kobanî ke em meselan di hundirî rêbaz û rengên ku tê de hatî pêşwazî kirin em vê hinekî vê pelê em li paş xwe bêlin em teqlekin em derbasî pela ku bîtir em karibin tê de xizmeta xelkê Kobanî kin xizmeta xelkê xwe kin yanî Rêveberiya Xweser bi rastî di 27 yekan 2014 de heta roja îro di hundir wê xizmetê de yanî tevî kêm û qusûr û û şaşî ya gelek kêmanî ku li vir li wir derdiketin kanibûn hinek gelek bersivê di nav civaka xwe de bidana xizmeta xwestekên civaka xwe bikirina ji xwe ma bes ew bû yanî ku tu kanibî hazir bî ji bo xizmeta xizmeta vî miletî bibînî îro yanî ji bo ku rê li li karên ji hev veqetandinê karên ku tê de astengî têne çêkirin karên ku tê de helwestên yanî nakeve xizmeta Pêşeroja Kobanî rê li wê hate girtin bawer dikim em karibin gaveke ji pê re bîtir nêzî hestên şara miletê xwe bin nêzî hestên gelê xwe bin da ku em kanibin hîn bîtir bersivên civakê em kanibin bidin da ku em kanibin Kobanî bi rastî êdî liyaqa ku rehetiya ku di hundir Kobanî de were çêkirin di alî psîkolojî de di alî aramî de di alî hemû rengê jiyanê li Kobanî gerek êdî pêşkeve da ku xelkê me jî kanibe pêşeroja xwe bi rengekî rehet bi rengekî aram bi rengekî bê tirsa pêşeroja xwe. Jiyan bike û bi hevdere em kanibin merhelake nû ava bikin. Gelekî baş e. Kak Ferhan, kengî mehkeme, saziyên din yên hikûmetê wê bi fermî dest bi kar bikin li Kobanê? Bi Xwedê birêz em di wê mijarê de ne. Rojane kar û xebatê me em li ser vê kar dikin, ser vê xebatê dikin. Di heman wextê de bi parêzgeha Helebê re Em têkildar in, rojane em bi hevdin re pareve dikin. Mesela edaletê ye, mesela perwerdê ye, mesela ezmûnên ê şehada sefînehan û bekelorya ye. Yanî vaya bi rastî yanî di kêlî bi kêlî saet saet beş bi beş jê re hatiye veqetandine da ku kanibin bi zûtir wext em vê meselê çareser bikin û bi zûtir wext em vê îndîmacê û entegrasyonê em bi serî bikin da ku êdî em vegerin rengê xizmeta civaka xwe yanî bi rastî hinekî mijûlbûn di va xalan de hatine çêkirine. Saziyên me, heyatên me, desteyên me, lîjanên me Gî niha di hundir ewekê de ne. Niha di hundir serhildanekê ji bo ev entegrasyon bi rengî xwe yî rast were meşandin û Kobanî cî xwe di pêşeroja guherandinên ku Sûrî hatî çêkirin Kobanî cî xwe tê de bigire. Ne tenê li bajarê Kobanî, li Helebê jî û li Şamê jî yanî liyaqe ku kesayetên Kobanî cî xwe di hundir dewleta Sûriyê de ciyê xwe bigirin û kanibin pêşeroza Sûriyê bişopînin. Ji bo vê jî em di hundir vê lez û bezê de ne. Baş e. Kek Kek Ferhan, hûn weke berpirsên Rêveberiya Xweser wê rola we çi be di dema pêş de? Xwedê em ê di vê demê demeke wextî ye, demkî ye wek dibêjin yanî. Em e heya îro jî em ser karê xwe ne. Ji bo mesele şaş nê naskirin yanî mudîriya mantiqa Kobanî û rêveberiya xweser wê nekokî ne wisa ye ne vî rengî ye. Yanî ev saziyên ku nam hazir dikin ji bo ku kanibin di pêşerojê de cî xwe di xizmet wezarî de bibînê em ê li vir bin em wek rêveberiya xweser hewl didin ku em kanibin li kêleka vê guherandinê cî xwe tê de bigirin, cî xwe di hundir guherandinê de bikin. Em niha di hundir guherandinekê de ne, di hundir pê pêkanîna rêkeftina 29 yekan ya ku îndîmac bi wê dest pê kirî heya ku êdî temam dibe di wê wextê de Rêveberiya Herêma Kobanî cî xwe digire û me kat û bû saziyên xwe em hazir derbasî cem wan dikin. Wê ewana kanibin bê bê sekinandin, bê rawestandin, bê ku kanibin xwe tiştine din eware bikin, heman wextê de karê xwe dest pê dikin û bi rê dikevin. Wê wextê jî hingî em kanin vekişandina bi şûnda ya rê ji wan re tê vekirin bi rihekî biratî, bi rihekî bi rihê parastina Kobanî, bi rihê xizmeta Kobanî em ê karibin cî ji saziyên nû re, ji rengên nû re ê ku di hundir Kobanî de wê cî xwe bigire, em wê çaxê amade ne, amade bin û hazir bin. Ev jî wexteke kin e, ne dirêj e. Ez bawer dikim em ê hewl bidin ku dirêj neke. Da ku ev mijar herê bi serî bibe û da ku xelkê me jî bi rastî di hundir wê rehetiyê de jiyan bike. Gelekî spas mala te ava Ferhan Hec Îsa Hevserokê Encûmena Cîbicîkar ji Kobanê.